دم باش تماشاوانên hêja ez Jiyan Zekeriya me xeleka kanê de programa vî kesî binase. Kesayetiya me îro bi navê Xalid Bekê Cibrî. Gelo hûn Xalid Bekê Cibranî dinasin û hûn dizanin wî çi kiriye? Xalid Bek ew kurê Mehmûd Bek serokê eşîreta Cibranî bû. Ew li sala 1882 da li welatê Warto ji dayîk bûye. Wî li mekteba eşîreta li Stenbûl xwend û dûra li mekteba Ruşdiya Eskerî xwendina bilind qedan. Di wê demê de wezîfeyeka serbazî wergirt û bûte fermandar li aliyekî ji Hemîdiyê. Wezîfeta wî ya reîsî Mîr Alî bû. Her wiha ew li cenga Tirk û Rûsan de beşdar bû û li cenga cîhanî yekem de li cebheya Rojhilat de şerk kir. Dema Mustafa Kemal hata Anadol destpêkê wî pişta wî girt, lê piştre û ji ber pirsa Kurd jê dûr ket. Ew li sala 1921 li Erderom Komela Azadî da mezran. Got ji bo serbexweyiya Kurdistan dixebitî. Wî serdana Xoçgirî jî kir û piştgiriya serhildana Elî Şêr kir. Her wiha wî li sala 1924 serhildana Bêt Şûba dest pê kir, lê bixabin bi ser nekeft. Hate girtin li Erderomê. û piştre li Mehkema Şerqê li Bedlîsê fermanê edamê jê re hate danîn. Ew di roja 24 Eprîlê sala 1925 tev birayên xwe yê Kurd û rêberên Kurd hate darvekirin. Silav li ser rihê wî bê. Bînerên hêja, ji bo berdewamiya me bişopînin û bipijrînin.